Ev rêyeke nêvdewletiye di nêvbera Başûrê Kurdistanê, Iraqê û Tirkiya heta digihe Ewropa û Rûsya. Rêyeke bazirganî ye, şademara abûra Iraqê bi giştî ye. Em ê tewera xwe yê bernameyê li vir dest pê bikin, pirsyar bikin. Bi daketin û bilindbûna bihayê lîreyê Tirkî beramber dolarê Emrîkî dê çi bandor Li ser van livînên aborî li ser vê rêyê dirûst ken heta ku digehine Besra. Çend bandor bi taybet dê li ser aborê Başûrê Kurdistanê vegerin. Pirsên hevwelatiyan çi ne? Hez dikin di çi tewerekî de di pirsa daketin û bilindbûna bihayê lîreyê Tirkiyê hember dolarî bersivan di bernameya abor de bibînin û ast û bihayê lîrey di sala 2018 an de heta niha çend pîverên nû tomar kirine û dê ber bikî veçît û verêja bandoran dê çawan li ser aborê Başûrê Kurdistanê vegerît. Bi xêr bin bo bernamê abor. Ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Berî em behsa şerê aboriyê bi hêz di nêvbera Tirkiya û welatê Emrîka de bikin, bandora verêja vî şerî dê çawa li ser aborê Başûrê Kurdistanê vegerît? Ka em vê bipirsin, hevwelatî çi hizrekê ji vî şerê aborî dikin? Bandora wê bi başî yan bi xirabî bi dîtina wan dê li ser aborî vegerît û ew hez dikin zêdeya şirovekariya bernameyê abor Li ser çi tewerekî bît di navaroka şîkariya stafê abor de bo vê heftiyê li ser lîreyê Tirkî. Di vî demî de ew givaştin ji welatê Amerîka û li ser welatê Tirkiya û nizimkirina parê Tirkî çi pê nevêtin, kartêkineka mezin dê hebêt navbera me her du welatan de. Li vê rê pêdiviya hewlatiyê me û bazirganê me çi pê nevêtin di rewşenbîriyeka baş hebîtin bo diyarkirina erê kîş fakter dê mifadar bitî ji vê çendê û pêdiviya Kesanên rewşenbîrên bazirganî di nav xelkekê de bin, nav bazirganên me de min de bişîn, wê peyama di dest bigihîne ku bi ayîndeyê de em mifayî ji vê çendê bibînîn. Ev şerê aboriyê beramber navbeyna Tirkiye û Emrîka piçek wez'ê wan yê têk çûyî. Lîre beramber parê dolarî gelekî dabezî. Nûke her lîre her heft lîre beramber dolarek e û berîngê her sê lîre û nîv beramber dolarek e. Pêşbîna min dê bo me ya baş bîtin. Kelûperê me xer bi dolarî dihêtin li Tirkiye û Başûrê Kurdistanê ameten dê baş bîtin. Ez hez dikim pêşbîna min, boçûna min dê baş bît yan ne ev parê lîreyê beramber dolarî ku dê wasa bît an ne. Em wek xelkê Kurdistanê çîne molekê, sîkê, her cihekê em biçîn tiştê me baratir ji Tirkiyê tê den. Û Amerîka ev zerîbe dana ser hindek tiştê Tirkiye. Erê em wek xelkê Kurdistanê ji xwe bitirsîn Dê zarar me bikevît. Erê em çi bikeyn ya baş e? Çi tişt çêtir e bikeyn da wez'ê me baştir lê bihêtin? Em welatê Kurdistanê, şerê aboriyê Tirkiye û Emrîka de em nizanîn dê çi bi serê me hêtin. Nav kelûpela de erzan bît, giran bît, karûbarê me dê çi li meselê hêtin. Me divêt ev kêşe hel bibîtin. Ez wek xudanê cihekî geştûguzarî wekî hîn bîn li cihê min çêkirina destpêkirina şûlê min û çêkirina avahî û Tişt nav de û mobilyatê tu hemî yanî ji Tirkî tên, em ji Tirkî dikirîn û ew xwarin û çi têne çêkirin jî li pişt min axlebet hemî Tirkî ye û em dizanîn şerek iqtisadî çi be navbeyna Tirkî û Amerîka de û lîrê Tirkî miqabilê dolarê Amerîkî dabezî gelek. Qîmeta wî nema û çi me bi Tirkiya me tînîn em yanî ez xwe wek cihekî xidanê cihekî geşt û guzarî û got tiştê me hemî li Tirkiya tên ez dibînim tiştekî baş e ez geşbînim tiştê xwe ez wêrê dikirim di dolarî bem di li parê Tirkî kirim di gelek erzantir kirim ji wekî ji berî demekî vê gavê ez bikirim erzan ez dînime vêrê heke erzan min kirî Bi mana dê çawa bît ez erzan firoşim. Heko min erzan firot, ez wek cihekê geştûguzarî xelkek dê pitir qestan biket. Erzanî wek em bizanîn erzanî dê şol baştir bît. Dê xelk qestan meket. Wextê qestan meket xelkî em dizanîn dê yanî faydê me wek xidanê şolî faydê me dê baştir bît û dê geşbîn bîn. Yanî tiştekê baş e. Ez ma iqtisadî çi bû me ez dibînim bi şolê min tiştekê gelekê baş e. Gelek cûr û şêwazên şerkirinê di nêvbera hevrikan de hene. li ser astê welatên cîhanî. Lê ev şerê ku di nêvbera Tirkiya û Emrîka de rûydayî, şerekê aborî bû. Boçî Emrîka şerê aborî digel Tirkiya hilbijart, nek şerekê leşkerî û metirsiya şerê aborî bi qeder şereke leşkerî yê bihêz e û boçî Emrîka şerê aborî hilbijart û dest pê kir. Siyaseta Trumpî bi corekê şerekê aborî ya hatiye di meydanê de ya diyar e digel Îranê jî û digel Tirkiye jî û givaştinê wê li ser van her du welatan di çend şêtin wan guh rîtin beref berjewendiyê Amerîka. Ev e ku em dibînin nûke derbarey Tirkiye ya diketin ku dorpêçeka aborî ya hindek ya ragihandî û hindek ya neragihandî li ser givaştinê diket û Kawdanên Tirkiye zêdebarî wê rewşa Tirkiye ya ku ew xwe tê de rewşa wê aborî beref rewşa ka dî bir û em şên bêjin Tirkiye beref kinarê inhiyarê ve bir Tirkiye nû ke tirseka mezin ji layê aborî ve ya li ser rewşa xelkekî gelek ya xirab e rewşa kompaniyê biyanî li nav Tirkiye ya xirab e rewşa wê beref xirabiyê ve çîtin dê xwe li bin va givaştina girît ya ne eve ye pisyar. Eger hêjta givaştin ser zêde bûn dê rewşa Tirkiye berev kîrê ve çîtin. Ev e tilayê siyasî de bi rêka siyaset bi rêka aborê ve tê kirin û Trump tu zanî biznesman e û bi rêkên aboriyê şerê siyasetê bi rêve dibe. Ku siyasetê bi aborê bi rêve dibe berova jî îhtîmal e bara pitir siya welatên dî an heta ser wextê Trumpê jî ser wextê Obamayê jî abor bi siyasetê ve rêve dibir vê gavê bil'eksiya tê kirin. Siyaseta dinya hemiyê ya bi aborê ve girêdayî. Emrîka mezintirîn abor e li cîhanê. Em dibêjin dema ku aborî nas bijîn dema Emrîka binişî abora dinyayê hemî nesax dibîtin. Lewma jî kartêkirina wê tişêtin bi rêka siyasetên xwe yên taybet yê di bazirganî, givaştinê li her welatekî biket û welê biketin ku li dî berjewendiyê di Emrîka bi rê ve biçît. Helbet ev cengê Emrîka ragihandî digel Tirkiye ku hevtimamker e digel cengê pêşwext yê Siyasî, Nakokiyê siyasî ku piştî Tirkiye ji cemserê Rojava û Amerîka hêdî hêdî quvet kêştin û piştbestinê li ser Rûsya diketin yan eskerê îştirakî. Ev e bo Amerîka peyameka gelek giring bû ku careka dî Tirkiye vegerîn teve. Gelek rêkê nermiyê digel karî nayên lê çi çareserî nebûyîne. Ev dumahîk fişarê Obama yê Trumpî li ser Amerîka ku bi tenê Twîtekê hindek fişar yan bijîn hindek dorpêç yan hindek sizayê demkî danane ser Tirkiya. Rastî me dît ku Tirkiya êkê ji wan welata ye ev ê dikot xelkekê hizireka mezin bû dikir yan aborekê pês yan yê bineret bes dît xwe li ber negirti bi çend meheka rêjeka mezin ya diravê ji dest ket bi çend meheka aborê bi rêjekê mezin lawaz bû bi çend mehekê dikê rêjeka mezin ya weberhênanê ya bîrê li hindê diket ji Tirkiya derkevît û hindeka yê derketîn. Ew qebarê mezin yê weberhênana biyanî yê paşekişê diketin êdî bîr hindê naket ku berdewamiyê bidet. Qerên derekî ku projeka gelek gelek mezin li ser Tirkiya ne, bîr li hindê dikin qerê xwe careka dî bizivirîne ve û Tirkiya neşitin ne qera bizivirînitin ne ew rêja sûyê ew mifayê çûye ser bi wan qerê kompanî yê kertê taybet bin yan qerê dewletê jî bin vegerîn te ve. Bi rastî di van du sê meha de rewşa aboriya Tirkiya gelek gelek nalebar bûye. Bîramel rewşa Herêma Kurdistanê tînitin ku çawa par sal her Tirkiye û her Îranê jî fişar û dorpêç xiste ser Herêma Kurdistanê. Evro ke ew sînaryoya bi serê wa têtin hem Îran hem Tirkiye. Yanî heker gelek cara em bijîn ya vî destî bo vî naçîtin heker gotineka ya civakî bîtin. Di şerê aboriyê di nêvbera Emrîka û Tirkiya de ku li van dawiyan bi zeqî hatiye meydanê, bandorên wê diyar bûn. Beriya ku em bandoran li ser serekîtirîn sekter û qurbaniyê şerê aboriyê di nêvbera Emrîka û Tirkiya de behs bikin ku dibe diravê Tirkî bi navê lîreyê Tirkî. Em behsa peywendiyên aboriyên Başûrê Kurdistanê digel welatê Tirkiya bikin, bizanin ka erê peywendiyên aboriyê di nêvbera Hewlêr û Enqere de çawan in û çend bandor dê li ser aborê Başûrê Kurdistanê vegerît û hêza peywendiyên aborî çawa ye? Peywendiyên aboriyên Başûrê Kurdistanê digel Tirkiya bi vî awayî ne. 1300 kompanyayên Tirkî li Başûrê Kurdistanê karê xwe rojane encam diden. 30,000 kirêkarên helgirên regeznameya Tirkî li ser erdê Başûrê Kurdistanê rojane karên xwe encam diden. Alûgoriya di nêvbera Hewlêr û Enqere de salane bi 12 milyar dolaran dihête xemlandin. 90 ji sedê ji kelûpel û alavên di nêv bazaran de kirîn û firotin pê dihête kirin li Başûrê Kurdistanê ji Tirkiya dihên hawirdekirin ji pêkînan û dirûstkirineke Tirkî yan tranzît li ser erdê Tirkî heta digehe nava Başûrê Kurdistanê. Hêza aborî ya mezin ya nava bazarên Êraqê bi hejmar û rêjeyên gelekên mezin li ser erdê Başûrê Kurdistanê derbas dibin dema hawirdeyê ji Tirkiya dikin. Ev hêza peywendiya aborî ye di nêvbera Başûrê Kurdistanê û welatê Tirkiya de. Em dê vê pirsin, Peywendiyên aborî û ji destdana buhayê lîrey dê çend bandora xirab hebît bi taybet bi bazirganî û tranzêtê ve li ser erdê Başûrê Kurdistanê? Eger buhayê lîreyê Tirkî berdewam ber bi daketinê biçe û berdewam sizayên aborî li ser Tirkiya biçine biwarê bi ci anîne. Bazarê me ke em li gel Tirkî bara pitir bi dolarî ye. Teamula me dolar û lîre. Bi ciheke dolar defa gelek bû lîre hate xwarê. Teb'an dî gele lîre bi dolarî bihêt. Em tişta wextê li defa dikirên sera wa erzan dibît. Kemiye bû dolarî dê pitir bihêt. Bilfiil. Def me dê tişt erzan bît. Wextê em tiştê li def me erzan dibît erê nisba wa tête xwarê bes li gumirka hinde îşkalê te heyne, hinde zaraîbê te heyne, hinde tiştê tu sayê te heyne. Yanî çê dibît xelk nezanin eve ya hey. Bes bo tacira û ticaretê se'ir def me jî giran bît. Bi haletî em yanî bo me jî bine mişkîle û bo me jî tişt çê dibin xelk nizanî divê şûlê ku zaraîbê te heyne û mişkîleyê te heyne li rexê gumirka. Îca li vê re ew halete bo me se'irê di me jî giran e dibin. Şiklekê êkser mumkîn e kartêkirinê li ser bazarê me bikit. Ey guhorîneka çê dibit di aborê Tirkiye de ekî tesîrê dê li ser tîcareta wê kit û girêdana me jî bi şiklekê serekî ve di rêka bazirganî an tîcaretê de dewma ey herekeka aborî çê bibit li Tirkiye Çi aborê wan qewet bikevit, pêş kevit, çi qîmetê parê wan bilind bibit an nizm bit, ev hemî dê kartêkirinê kit li ser bazirganiya me li gel welatê Tirkiye. We dîsa bi şiklekê wek em şên bêjîn xêr mubaşir dê tesîrê li ser berhemê me kit. Wextê berhemê wan î erzan û em pitir îhtîmalê dîne ser bazirganiyê, Berhemê wan erzan li sûka me tête firotin, ekîd dê tesîreke xirab li ser berhemê me yê navxweyî kir û xelkek pitir dê berhemê Tirkî kirit, îhtîmala berhemê me yê navxweyî nebe. Niha em ê behsa daketina buhayê lîreyê Tirkî bikein di îsal de sala 2018 an. Buhayê lîreyê Tirkî di bazarên cîhanî de meh bo mehê di sala 2018 an de bi vî awayî hatin tomarkirin ku ber bi daketinê diçin bi berdewamî heta îro. Manga Kanûna Duê 3.68 lîreyên Tirkî beramber yek dolarê Emrîkî di bazarên cîhanî de hatine tomarkirin. Bo meha du meha Şubatê 3.81 lîreyên Tirkî beramber yek dolarê Emrîkî hatin tomarkirin. Anku daketin û jidestdana buhayê lîrey ber bi zêdebûnê çû. Ber bi zêdebûna jidestdana buhayê lîrey berdewam bû. Bo meha sê meha Adarê 3.94 lîreyên Tirkî beramber yek dolarê Emrîkî hatin tomarkirin. Bo meha Nîsanê hêjan bilindtir lê hat. 4.5 lîre beramber yek dolarê Emrîkî kirîn û firotin pê hate kirin. Di bazar û borseyên cîhanî de bo meha pênc meha Eyar ya sala 2018 an hêjan daketina lîrey berztir lê hat. 4.49 lîre beramber yek dolarê Emrîkî di nav bazaran de ji destî bo destî dihatin alûgorkirin. Bo meha şeş meha Yûnyo 4.58 lîre beramber yek dolarê Emrîkî bûn. Meha heft Yûlyo 4.87 lîre beramber yek dolarê Emrîkî hatine tomarkirin heta dawî roj ji vê mehê anku bilindtirîn bihayê ji destdana lîrey di meha heft de gihiştibû vî astî. Bo meha heşt ji ber ku sizayên aborî yên ser Tirkiya zeqtir diyar kirin û gefên hikûmeta Emrîkî li ser hikûmeta Tirkî hêjan zeqtir diyar bûn, roj bo rojê bihayê lîreya Tirkî ber bi daketinê çû. Heta dawî jimare, heta dawî katê amadekirina vî bernameyî di nav borseyên cîhanî de bo îro 6.68 lîreyên Tirkî beramber yek dolarê Emrîkî. mamele pê hate kirin. Pirsa stafê abor li ser daketina buhayê lîrey di dawiyê de dê ev e bît. Di çi biwarekê aborî de Başûrê Kurdistanê qeyranên aborî yên Tirkî di berjewendiya aborê xwe de dikarît bikar bînît û xelk ji qeyranên dirustbûyî yên aborî li Tirkiya bitirsît ku dê ev qeyrane û bandorayê vegerine nav bazarên Başûrê Kurdistanê yan jî ne. Ev dê dawî pirsyara me bît beriya encama aşkera bikin. Ez dibînim îhtîmala ev e kartêkirineka baş li ser heta hedekî li ser hin delayet aborî bike tiştayekî aborî be. Çunkî gelek cara siyaseta tîcarî ya duwelî dewlet muhawele dikit parê qîmetê parê xwe bînte xwarê. Xaseten heke meşakil hebe di mîzan medfuat de an mîzan tîcarî de dê qîmetê parê xwe înte xwarê da sadîratê wan zêde dibin. Îstîradatê wan kêm bin û heke eczek hebe îhtîmala taxtiya eczê bikin an vê eczê ev ecza hinê kêm bibin. Lew ez dibînim ev ev hatina xwarê an kêmbûna bihayê umla Tirkî ji du laya van çêmberê xwe dînê. Wekî hawelatiyek tu çêberê xwe diyê ku tiştê Tirkî dê erzan be, îhtîmala kemiyeka dolarî tu dê şê pitir berhemê Tirkî bi dest xwe ve bînê. Ev e ji layekî ve. Ji layê dî ve pitir dê îstîradatê me dê zêde bin û sadîratê Tirkî dê zêde bin. Li vê rê îhtîmal dê tesîreke xirab li ser berhemê me kin. Em dê çawa şiyên îstîfadeyê an qazancê bînîn ji vê ewêdiyê? Heke em pitir îtîmadê bidîne ser wan wî berhemê ku întacî neyê îstîhlakî, em bo xwe îstîxlakî vê fetrê û ev erzanbîna qîmetê umla Tirkî em şên gelek wekî bêjin sile'et întacî an yê re'smalî Em bi xwe bînîn û îhtîmal em şên hin dema sani'a deynîn bi bihayekî erzantir ji berê. Ev e jî wekî dibêjin furseke bo me heke me şiya law îstîxlal bikîn. Heke wekî dî ez dibînim gelek parê me dê derkevit ev rêka. Vê sebebê gelek parê me an dolar ev ê li Herêma Kurdistanê dê derkevit çi te Tirkî Çunkî berhemê wan î erzan e û hemî tiştê wan dê erzan bit, em çên bêjîn xwarin bit, fenadiq bit, lewma siyahet dê zêde bit. Xelkekê me heke dîrasetek bête kirin navbeyna ev cejna çûy, ev cejna bêt piştî çend rojeka îhtîmal em bînîn vê cejnê Jimara xelkê me çine wekî bû siyahê li Tirkî de gelek zêdetir lê bû çi çukî teklîfa wan ser xelkekî dê erzantir bi siyahet ve xelkekê me dê qest kir. Ve dibite egera hindê ku parê me gelek derbas bibit daxilî Tirkiye bibit. Ev e jî kartêkirineka xirab dê ser aborê Herêma Kurdistanê bike. Çîna tu berhemê xwe yê navxweyî bikirê tu dê çê parê xwe Tirkiye saz kir. Me divêt me nevêt em pişkeka here giring in ji layê aborî ve em girêdayî Tirkiye veyne. Ji ber hindê têkçûna rewşa aboriya Tirkiye em tênegihîn bo me baş bîtin. Bo me xirabiyeka mezin ya tê de. Çimkî bara pitir kompaniyêt me ev ê ku li Kurdistanê şûl dikin yan kertê taybet li Kurdistanê şûl dikin. Eger kompaniyê Tirkî nebin jî girêdaneka ne êkser ya digel Tirkî ve heye û pilayek înana tişta ve ji Tirkî ve heye. Ji ber hindê ew rewşa nelebar yan înhiyara iqtisadî ya li Tirkî çêdibîtin, ekîd dê kartirêkineka mezin ser me bîtin. Ya çêdibîtin ev e ku Îran jî berev hindê ve çît, Tirkî jî berev hindê ve çîtin. Şiriyê xelkî ve îhtîmala nuh wextê em berê xwe bideyne bazarî, mefroz e bazar erzan bibît û bo xelkekî baş bîtin. Lê şiriyê aborî ve wek ku aborînas em temaşe bikeyn, erzanbûna kelûpelên Tirkî aniyê di Îranê di bazarê me de givaştine li ser aborê û têkdana aborê ye. Ji ber ku erzanî wel me diketin em pitir mezaxtinê bikeyn û pitir kelûpelê to bikirîn yan ku pitir parê me biçîte ji derveyî Tirkî. Em li derveyî welatê çî dibû berev Tirkiye. Yan dê bo te nimûne kertê geşt û gozarê bêjim. Ji ber ku lîrê Tirkiyê da ketî tu here sehkê Îbrahîm Xelîl rêza tirmbêla û ya xelkekî qesta Tirkî dikin hemî jî ev e jî bi hedir çûna sermalê xumaliya yan ya derkeftina dolariye. Ji rê aborî ve niho xelkekî îhtîmal e mefroza tişt erzantir bî tev kel û pelê tu dibînî îhtîmal e mefroza erzantir lê hatibin her çend îhtîmal e wê jî cihê pisyarê bîtin ka boç erzan nebîne lê kartêkirina ser heyî. Ya dî. Erzanbûna tiştî kartêkirineka dî ya li ser kertê berhem înanê li Kurdistanê heyî. Êdî berhem vê erzaniyê kelûpelên Tirkî û Îranê bo me bên çi kes çi berhemhêner neçin Kurdistanê ne weberhêner çin bên ser mala xwe bidene karî ne jî berhemênerê navxweyî heta ku cotyarê besît neçêtin berhemî bînîtin ji ber ku neçêt hevrikiya van bihayet erzan biketin yan ku her du riya ve Têkçûna rewşa Tirkî di berjewendiya me de nîne. Ew rewşa li Tirkiya çêbûy, heke di berjewendiya Herêma Kurdistanê de nebîtin, ji layê aborî û bazarî ve çima tirsî li ser me nîne? Bila xelkê me netirsîtin ku qeyran li Tirkiya dirust bîtin ev rike li Kurdistanê em tiştî li ser xwe giran kein. Lîre li wêrê giran bît em li vêrê giran kein. Erzan bît em li vêrê giran kein. Dorpêça fişara siyasî bikete ser Iraqê em tirsîn. Yanî bi rastî vêtin em ji navbera du kivana Vî çarçovê tirsê û fobiyayê derkevîn. Ew fobiya bazirgan çêdike tenê bo destveynana qazancekê mezin e demekê kêm de. Tirkiya welatekê yê yê gelek mezin e, bazirganiya wê pitirî digel 183 dewleta ye. Wextê 183 dewlet netirsin yan jî bi rengekî ku kartêkirinê li wan nebîtin yan negetîv, erê bo çi em li Herêma Kurdistanê kartêkirin li me bîtin. Ez bi xwe berovajî dibînim û ez dibînim sedê sed hawkêşe di berjewendiya Aborê Kurdistanê de ye, di berjewendiya bekarberê Kurdistanê de, di berjewendiya xelkê Kurdistanê de. Her tiştekî hebîtin nav Tirkiye heger erzan bîtin, kartêkirina wê di ser xelkî dê bo me baştir bîtin. Heger hat û şer û nakokî çêbûn yan aborê Tirkiye gehişte hêla nemanê û dakeftinê û berf înhiyarê çû, li vê qonaxê bi tenê dibît matirsî bi şêweyekê rêjeyî li ser me bîtin. Lê evê jî pêgorkê xwe hey, Herêma Kurdistanê û biznesmenê me û sermayedarê me şêt mixwayê ji wê jî werbigirîtin. Bo nimûne hemî wek kompaniyê Tirkiya rakêşît bên Kurdistanê fabrîke û kargehên xwe dirust bikin. Hawşêwey nimûna çawa Tirkiya demê qeyran li Sûriya dirust bûy hemî kargehên Helebê birin li Entabê dane kar çi di berjewendiya aborê Tirka da bû. Ev rike heker qeyran li Tirkiya dirust bîtin em şên Herêma Kurdistanê bikêne pêgorkekê Her çi nebî demkî jî bi wan kelûpelê pîşesaziyê destpêkî yan yê sivik bo navxweya Kurdistanê û bo xwar û naverasta Iraqê jî di berjewendiya Kurdistanê de ye. Encamê dawiyê yê bernamê aborî yê vê hefteyê bi vî awayî bûn. Dibêjin afatên miletekî bo miletekê dî dibe bibine cihê qazanc û mifa wergirtinê. Ji ber vê yekê qeyran û bandorên xirab li ser aborê Tirkiya eger hikûmet li Başûrê Kurdistanê bi dirustê rêyan bigirîte ber, ew dikarît sûd û mifayên geleken mezin jê wergirît. Ji ber ku em beşek in ji livînên aborî digel Tirkiya, em dikarin vê livîna aborî bi awayeke erênî vegerine ser Başûrê Kurdistanê. Ji ber ku Bazirganiya me digel Tirkiya bi dolar ye û dolar çend hemberî lîreyê Tirkî bi biha be, abor li Başûrê Kurdistanê dê bi biha bît, erzanî dê dirust bît, delîveyên karî dê zêde bin û xelkekê hejar bi taybet dê bi hêsantir şêt pêdiviyên xwe yên jiyanê berdest têxît. Ji ber ku nêzî 90 ji sedê ji pêdiviyên nava bazarî, ji Tirkiya têne nava Başûrê Kurdistanê. Ji ber vê yekê metirsî û karesatên ser aborê Tirkiya em dikarin bikeyne delîveyeke erênî bo avakirin û pêşxistina aborê xwe eger bi plan reftarê digel bikeyn. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor yê vê hefteyê bû. Ta aboreke din ez şad bim.